با بڵێین لە سوچی میتۆلۆجیاوە پێمان باشە قسەی لەسەر بکەی. بەلێ میتۆلۆجیا ez ê behsîya avakirina pirê kim ku hostayekî hostayekî mesîhî ava dikire pire. Mîtolojîya yanî îhtîmala nêzîkî zanistî bit îhtîmala ne nêzîkî zanistî bit bes mîtolojîya vê pirê ew hostayekî mesîhî bî ev pire ava dikir. Digeşte vî kivanê dumahiyê evî kivanê bilind berz xwe nedigirt ji ber ku zawiya herîce bî zawiyeka nexweş bî yanî tu wisa û zanistî ji hin pêşketî nebî. Ji ber hindê dibêjit ewî xewnek dît gotî sibe kiçek hebî navê Delal bî gotî ev kiç kî bû te zadî bînit dîwî kê qurbanê pirê. Ca cara cara kiça kiça wî sayek hebî wekî ew dî tînat wekî firavîn tînat. Vîca wî gotî arabî sal pêşiya kiça min bê das wî ser jî kim kim qurbanî pirê. Cara jî kiça wî vîca elmuhîm bî roja dîtir berê xwe dayê keyfa wî tat wekî sed pêşiya kiça wî hatî diyar e ji vê re muraqebet kir ji wê re hat hat ji vê re muraqebet kir ji wê re hat hat wekî wekî kiç sal pêşiya kiça wî tat got elhemdulillah ez ê say ser jê kim û ku min pirê de dê bit qurban dê pir xwe girit. Cara jî kiça wî diket pêşî diqeherî pa dê çawa kiça xwe ser jê kir û roya jî bî ya wî nexewn bî roya yanî mizdaqiyetê tê de heye yanî dê tenfîz bit. Ca piştî hingê nêzîkî pirê bîn kiça wî nêzîkî dibit û ew trajediya çê dibit. Ca elesas kiça xwe ser jê dikit û dikite di pirê de û pir xwe digirit. Bes ev xwe newisane ev ilm e ev hendese yanî ka çi dibêjinê ilmeke û hendeseyeke deynatê bîn û nûke jî çêkin û hêlkarî jî yê teyn yê avakirina vê pirê teyn heger hebin def hevala belku hebin jî hêlkarî te avakirina vê pirê ev mîtolojiya û we dibêjin jî yeke dîtir dibêjin ne manê Ev pira henê hostayekî ava kir, heke ez xelet nebim, heke ez şaş nebim. Bîst hostayekî pirek li Bakur ava kir, li Kurdistanê el muhîm ava kir, pireka rewa bî gelek gelek yanî nemûzecekê, nimûneyeka mîmarî bî ya hendesî bî. Bêjit ew mîre eciz bî. Gotî bi Xwedê ev hosta dê çi avahiyekî dîtir qesra min lawtir kir, ava kitan jî pira min. Îcar lazim ez îlaca li bikim. Rabî destî wî birî. Destek wî birî. Enê ev dibêjin nîzîk e, mîsolî ca dibêjin. Jêder jî tu zanî jêder dimêjûyê çi anin. Nota sadê direwin û deh sadê rast in. Ceka heta min li ser ya rast li bin. Bêjin rabî destê wî mîrî destê hostayî birî. Hosta ket înatê. Kurd e, rik bûyî çê bî. Hat ev tuhfe çêkir. Ev pire çêkir got tiştek wisa ez çêkim kesî çênekirî. Pirdekê çêkim kesê çênekirî çi erdane. Bişta pire çêkirî. Wekî min gote te mizaqiyeta wê çend e? Mirov nizan mizaqiyeta van her du çîrokên mîtolojî. Yanî mirov nizan çend e. Bes ekîd. Belam her du çend mewcûd e. Bûn yanê her du efsane. Bes wekî min gote tarîxa kurdî mêjûa kurdî teşwîhkirî ye. Ji ber hindê dibêjin cara dibêjin ev çîroke ya xêr pir e. Bes ya eva delalê ku dikit bid qurbanî pirî yê hey. Heta li Yûnanê jî pirek wek vê yê hey. Çekê ji vê misetehtir e yanî serê wê rast e. Li wê rê jî hosta hostayê pirê ew Yûnanî ava diket kiça xwe dikete pirê de di mahîkê. Ew jî xewneke bîn kiça xwe diket pirê de û destê wê derê dixit. Destê wê her duka derê dixit. Sefîna sefîna papora wan her destê tê vegiridin. Ji destê tê pirê de diyar dikin. Vê pirê jî ya hey dibêjit dareke di vê re bî dara hîjîrê li vê rê bî. Ew jî keziyet wê kiçikê bîn delal me kiriye. Yanî eve bo me îzbat dikir ku êk elaqeta Yunanê Kurda elaqeteka heye. Elaqeteke Yunanî çi mîtanî bin, çi kardoxî bin, çi mîdî bin, pav qewmê te tebexur bîn, çunkî vev qewmê te melayîna bîn. Mîdî melayîna bîn, kî ve bî tebexur. Ceva êk ji wan nazariyatê ku ez şexsî digeştîmê ev ev qewmê me Kurdî dikevin, ew navînayên navê gotîn. Ê çûn cezîrekê Prax ew dî Şamê li wê cezîrê şinî derbazî Yunanê bîn. Çunku me li Zaxo meseleyeke heye em dibêjin devê rêvî negeşte tirî got tirş e. Yunanê Îsop şexsiyeka wek Cuha ye wek bêjit wek Mele Meşhûd ye dibêjit devê Îsopî negeşt tirî destê Îsopî negeşte tirî got tirş e. Ca ve yek ya duê Manaya ev hedareta ha mişterek e. Yanî ya miletekê ji çiyayê Zakros derketî, ji Torosê derketî. Yanî heta nazariyet Sûmeriya ji de ev mîmarayê heye û ev avayet Zaqorayê tên tişt hosayê tên. Ji ber hindê jî yanî ev çîroka avakirina heta mîsolojîya wê jî yanî gele rehendê zanistî hilterî kirin. Ev pirde. Serçerxê dema Zaxo bin desthelatiya Mîrgeha Amêdî ve hatiye avakirinê ser hukimraniya Hisên Begê Welî. Delên Hisên Begê Welî. Jiyana wî 40 sala kêşaye. Navbeyna 1541 heta 1581. Du pirdêt jê dera hatiye du pirdêt berî ava kirine. Êk le Zaxo, êk jî le nahiya Gulliya her girêdaye bi Zaxo ve. Ve eve serçerxê Hisên Begê Welî ye. Navê pirê Hisên, pira Hisên, pirda Hisên Begê Welî. Em mehelî gelek ji xelk dibêjin pira Şehabî, ev a şekil vêrê bî digotine aşê Şehabî salê çila de ava kiriye bes ev xwe ya Hisên Begê Welî ye. Ew pirda her le konîş da bew şêweyê bû. Her ew ew kurd kon da ev şikl ye bes salê bîsta û saha da li gorîn gonkarî tê da çêwî. Yanî rast kirin. Bes vê dîmayî ki nîjen kirin wek berê înan der min wêneyê kirî di pertûkê da Ferheng û Dîrok û Şaristanî ya Zaxo yê kevin ji berî 1920 eynî vî şêweyê kivan e. کەواتە بڵێین ئەو پردە وەکو ئێستا هاتوچۆی کە دەبینین خەڵک هاتوچۆی لەسەر دەکات پێشتریش هەر بە مەبەستی هاتوچۆکردن بەکار هاتووە. سەیارەت هاتنە چۆن. سەیارە بەسەر. نوکە قەدەغە کرینە و تشتێکی گەلە باشە.